Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlellâhu Teâlâ fi kitâbihil kerîm. Ve iz kâle İbrahimu Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Sadakallâhul azim. İbrahim aleyhisselam, İbrahim peygamber ki şu kadar rica kir ya Rabbi. Tu meriya ça saxt ki tu me bidî dîtinî dünyayê da. Kâle evelem tü'min. Xuda jêra goya ya İbrahim qey ez meriya ça saxt kim tu inanmış nabi. Kâle bela velakin liyetmeinne kalbi goşik şübhamı tünne ji bo kalbim daha mütmein be dünyayê da. Kâle fexuz erba'aten minat tayr. Go çar hat teyra bigre. Xuda ji İbrahim aleyhisselam ra go fesurhunne ileyk. Wan teyra şerjî bike, goştê wan tevhev bike, bide cemxwe. Sümec'al ala kulli cebelin minhunne cüz'a. Evî wan heçar teyrê tu şerjî dikî, goştê wan, xûna wan, pûrta wan tevhev dikî. Têxe çar perça, çar aliyê dünyayê emirî melaiketa emir bike bira her ciyakî perşekî bidin ser. Sümmet'uhunne ye'tiyenneke sa'ya. Başê gazî serê wan bide cemxwe, başê gazî wan ceseda bike, werin, bi îzna Xwedê gazî bike. Ve'alem bi ennallâhe azîzun, tu kesin bizan be Xuda azze ve celle wetê bê ez ê tiştekî bikim, Xuda azze ve celle aciz nîne, her îşî dikare bike. Hakîmün hikmet sahibiye. İbrahim aleyhisselam çima eva istegahanê kir. İbrahim aleyhisselam çimaş Xuda ve istegahanê kir. Rûkî İbrahim aleyhisselam çû devê behrekî, devê behrê mêze kir tam nêzîkî kenarê behrê heywanek mirad biye. Lê mêze kir ew heywan nîvê cesedê heywanê nava denizê de, nîvê cesedê heywanê jî derva ye, reşayê de. Zemanê ku av dikişe heywanê reşayê heywanê berrêtênê ji wî cesedî dixwin. Wetê ku av behr ku zêde dibet, nîvî cesedî dikeve nav behrê, heywanê behrê tên dixwin. Pey wî ra yirticiya heywan tên dixwin. Pey wî ra teyr tê dixwin. Xuda azze ve celle eva îbreta hanê wetê nîşa İbrahim aleyhisselam da. İbrahim aleyhisselam got ya Rabbi. Eva heywana hanê yek cesedeke. Bekî kete zikê bir sürü heywan. Qismekî behrê de yaşamıştı ve qismekî reşayê de yaşamıştı. Qismekî li hewa ye. Tu roja kıyametê evî cesedî top bikî. Ruh têxî bedenê tekrar bîne huzura xwe. Ya Rabbi berçavê xwe ez dünyayê da bibînim ka tu ça sax dikî. Lewra İbrahim aleyhisselam eva dua hanê kir. Ne ku İbrahim aleyhisselam şık şübha wî hebû ku Xuda azze ve celle miriya nikare sax ke dewa İbrahim aleyhisselam ew nebû. Zamanê Xuda emir kir İbrahim aleyhisselam çar heb teyr girtin İbrahim aleyhisselam. Emir kir ew teyr hanîn, yek ji wan teyra jî dik bû. Yek kew bû, yek qijik bû, yek jî bet bû. Evan heçar teyrî hanê hanîn şerjî kirin. Serê wan hilda cem xwe İbrahim aleyhisselam. Pûrta wan, xûna wan, goştê wan tev hevdû kir, xise çar qisma. Emir kir yek tane aliyê doğoy, meşreqê, yek tane aliyê meğrebê, serî çiya, yek jî dane aliyê qeblê, yek tane aliyê acem. Yani çar aliyê dünyayê ew goşta, ew xûn û pûrtê va tev hev kir, xise çar qisma. Serê wan jî İbrahim aleyhisselam danî cem xwe. Pey wî ra Xuda azze ve celle emir kir goya İbrahim gazî wan ceseda bike. İbrahim aleyhisselam bi îzna Xwedê gazî kir. Gazî kir got temamê ceseda werin seriya bibin xweyî. Wetî İbrahim aleyhisselam gazî kir, İbrahim aleyhisselam lê mêze kir, ew çar perçê goştê tev hev biye dane serî çiya li hewa ketin. Li hewa temamê pûrta ji hevdû qetiyan, xûn ji hevdû qetiya, goşt hevdû qetiya, cesedê temamê heywana tam bûl asîmana da, bê serî. İbrahim aleyhisselam jî halê mêze dike. Zemanê ku hatin nêzîkî İbrahim aleyhisselam kir wan ceseda, serî ji cem İbrahim aleyhisselam rabûn. Rabûn İbrahim aleyhisselam dibe,
زمانی کو جسد حیوان نزیکی سری دکر کو سری و نبه خپارا ددا حتی لیل آسیمانا هچار حیوان تمام بون جسد وان سری وان هاتن سری وانا بیوابون روح کتنی tekrar sağ bun hatı ser hali beri. Levra İbrahim Aleyhisselam debe ya Rabbi şık şübhamı tüne ya Rabbi dütkari mirya sahibi ki. Yalnız ya Rabbi ezber çabi bebinim ka bu imanamı daha ziyade bebe. Ji kudreta Xuda ra ji emri Xuda ra şık şübhe tüne Müslüman gere şübhavi çi nebe. Ne ji kuvveta Xuda ra şık şübhavi çi bebe. Ne ji kirinê Xuda ra şık şübhavi çi dibe. Rûkî zemanekî mervek hebiye diçe devê denizekî mervekî belli başlî biye mervekî kuvvet sahibi biye diçe lê mizetike mervekî feqîr xara masiya digire. Masiya digire masîkî mezin digire eva merva jî jêra dibe tê masî bidî min. Dibe welez îdara xwe bi masiya dikim. Eger tu pera bidî min ez ê bidim te. Naxir dibe ez pera jî nadim te tu yê bidî min. Bi zorê jê distîne. Wetê zorê jê distîne ew însanê feqîrî îdara xwe bi masiya dike dibe ya Rabbi ez te ez zayıf me xweliqandim de eva însanê ha jî güçlü xweliqand ya Rabbi te wisa güç te heta zulm li min kir rizqê çoluk çocuğê min ji mistan ya Rabbi tu mexluqekî miselletê serî wî bikî bekî heqê min jê hilde bekî bibe ibret şêra ji Müslümana ra zemanê wisa dibêje wî nifirê dike însanekî zulm lê were kirinê zemanê destê xwe bilind dike ara wî Xweda da perde namîne. Xweda dibe le ensurenneke welev kâne ba'del hin kesin ez yardıma te bikim. Güca min ji güca herkesî pirtir e. Tu kesin bizan be ez ê heqê te bistînim ama çi wext bistînim her ez pê dizanim. Merivekî zulm lê bê kirinê mezlûm be yardımê bixwaze meriv neçe yardıma wî di qebrê da sed heb qamçî agir li meriv dikeve. Eva insanê ha jî zulm lê tê kirin merîk tê bi zorê mesî û cêstîne pera jî nadî zemanê vê nifira hanê dike ew meriv mesî xwe hildide dibe malê. Dibe malê jina xwe ra dibe me eva mesî hanê hanî dibe tawê bîne ez ê bi xwe mesî biqelînim. Zemanê tîne da tîne ku destê xwe dirêjê devê mesî dike mesî destî wî pêçika wê mezin kit dike. Wetê kit dike dibe birîn. Çiqa dermana lê dixe tedavî dike nake mêze dike pak nabe. Gurim dikevînî. Çurmiş dibe ew pêçiya wî. Diçe cem tebîbî ew çax tebîb dikirin pêçiya wî mezin jê dikin. Jê dikin ji wî derdî xilas nabe. Çünkü Xuda Azze ve Celle duayê wî mezlûmî qebûl kiriye Xwedayê mezinta xwe nîşanî wî abdî bide. Ew nexweşiya ji pêçiya mezin davêje pêçiya eşhedê jê dikin davêje pênc pêçî wî tevî jê dikin. Jê dikin heta zenda wî diçe. Wetê diçe mêze dike fayde cem doktora nabîne diçe cem hekîmek cem ulemakî cem ewliyakî. Dibe derdekî ha miselletê serî biye pekî dibe te çi kir dibe wele min mesî kanî minê mesî bipijanda te mesî ji ku hanî wele dibe ez çûm mêze kir merivekî mesî digirtim wî jî girt ji jêstan bi zorê jêstan min wetê zorê jêstan hanî eva derda hate serê min. Dibe ecele bireve xwe bigîne wî merivî bira te helal ke ku te helal neke milê te tev were jêkirin. Diçe xwe digîne wî merivî perekî mezin jî didê wetê helal dike heta zendê destî wî hatiye jêkirinê ew êşa wî paşê sax dibe. Wetê sax dibe piştî wexta ew însana royê carekî diçû devê denizê cî ku toplantiya îsana hebû diçû wira destê xwe bilind dikir digot gelî însana kê we ez dîtime bira zulmê bike mêze bike min zulm kir Xuda Azze ve Celle îbretekî çi anî serê min. Kê we dixwaze me bibîne kê we dixwaze hûn fenanî me bibin hûn jî zulmê bikin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.